Xwedê bi xwe sera zêr euro alemî ye. Xir ser alemî ye. Euro erzan bî ji ber Rûsya. Rûsya tu zanî muşkîle tu gelo karan yev muşkîle ew diya we çêbî. Euro erzan bî ji ber Rûsya heger tiştekî dete meselen gazê yan gazê yan tiştekî bifiroşte meselen dewleteka dî bo Iraq yan êtmayî yan Elmanya yan çi dewleteka Ewropî bît bi ştê bo min Euroyî neyne. Bi ştê bo min parê Robin bîne yê wan yan yen yê Sînî. Vêca ev bazara xira bedil bî. Yê hatiye xwar euro ji ber vî tiştî. Nûke euro û dolar bi serekî ne. Euro û dolarî bîye yek ser. Vêca Rûsya dibêjît parê euro min nevêt. Yan zêrî bûn bînin, zêrî yan parê parê robin yê wan, umla wan, yan yê yen yê Sînî. Vêca berindê euroyê hatiye xwar. Nûke euro û dolarî bîye yek ser ji ber va arîşet îtmayî. Xwedê zêr nûke erzan bî zêr. Ay zêr gelekî hatiye xwar. Yanî ji 84 a bû berî teqrîben sê heyve du heyve. Nûke hatiye xwarî bîye 72,000 evroke. 71 a bû dî. Evrokê çi 72 a ev se'rê zêr ye. Ji se'rê zêrê alemî ye. Malê min got te nûke porê nûke ê bîye nûke muamelatê wan û tîcaretê wan tîcaret êt muamelat êt gazê û van tişta ê bîye zêr nûke. Hemî hewil ken zêr. Nûke re sehkê xezayînê dewletê mayî xezînê tu xir zêr in. Şîna para. Zêr pare ye. Bo Amerîka, bo Almanya, bo Holanda, bo Iraqê, bo Xelîc, bo hemî Şerqil Awsat ameten. Ê bîye zêr nûke ser me.